Navê min Sariya, bi xêr hatina we dikim. Ji weka endamgil belediya Gohbel ji ber rewşa serokatî ew jî tu dibênî roj bi roj vê rewşa tê de ser giran dikir vê teşrîda ser. Ew jî CPT seredana wî kiribû tiştik nehate diyarkirin tiştik negotin. Ew jî ji ber vî fikrê wî roj bi roj tecrîda wî giran dikin. Ew jî sebeb jî ne bes Tirkiye ye dewletên navnetewî dewletê Ewropî Amerîka İsraîl yanî destê hemû tê de heye û naxwazin ev fikrê wî derkeve nav milet miletê dibin dest ew jî ji ber wî fikrê wî jê tirsin naxwazin ew fikrê wî bila bê nav şerqil ewset û hemû dinyayê de ew jî sebeb ev e. Xwedê van van gelê dibin dest ew divên van gela tune bikin ew jî sebeb sebeb jî Ewropa û Amerîka xwe destê hemû tê de ye yanî ne bes dewleta Tirk û Ereb û yanî hemû naxwazin ev ji ber vî fikrê wî jî naxwazin ev fikrê wî derkeve ji nav mileta û gelê dibin dest de û ji ber van yanî tecrîda ser jî zêde dikin. Xwedê peyam û daxwaziya me ji bo serokatî em daxwaz dikin yanî bila malbata wî eqeşî seredana wî bike û peyama me êzdî yanî tiştê ji me jî bête xwestin em ê karibin bikin çi tişt bê meş bên sekin bên yanî her tiştê ji me bête xwestin em karibin bikin em em amade ne. Cindo Emer Silêman weke Rêveberiya Şaredariya Şingalê. Xwedê ji ber vê tecrîda ser Serok Apo, ser fikrê wî vê bêjin weke lê girtina heke malbata heke mihamiyê dibîne çûna balê hêlana naçine balê hevdîtina vê re nakin serî dem bînin weke yanî rêgirtin li fikrekî azad lêgirtin li fikrê însanetiyê lêgirtin rê lê digirinin yanî însanê bindest ji bindestiyê xelas nebe însanê ê bivê ji vê desthilatdariyê û ji vî fikrê qirêj xelas bibê û heqê însanetiyê xweya bike zanin yek bi fikrê Rêber Apo ye bi hevdîtinê wî re ne pêşiyê vê yekê digirin yanî em weka miletê Êzidî miletê Şingalên bînin yanî tiştekî ne ne rêzê de tiştekî însanetî hebê vî tiştî qebûl nake em miletê Şingalê xwe dibînin deyndarê Serok Apo Ji ber rojê zor û zehmetiye rojê miletê Êzidî berib nemanê çû însanekî xwe li vî miletî negire xweyî ji serok derkevê. Ew şagirdiyê wî fikir û felsefa Serok Apo hatîne perwerdekirin. Rojê zor û zehmetiye wan xwe gihande xelkê Şingalê xelkê Êzidî hetanekî ji wê qetil'amê xelas kirin, ji wê nemanê xelas kirin. Ji vê girtîm em miletê Êzidî bînin weka deyndarê Rêber Apo. Yanî çi bête xwestin ji miletê me Êzidî miletê Şingalê li ser Dawa serok bê ez bawer dikim 80% ji miletê Şingalê îlpê vî fikrî ye, îlpê vê dozê ye, îlpê fikrê serok Apo ye. Zanî yek wextê miletê ev miletê bindest ev miletê neheqî heqê wî de hatî kirin rojekê wextê ev milet azad bû ev milet giha heqê xwe Wê wan însanê wisa hemû ke daweyî mehkema kin. Wê wan însanê der heqê wî miletî cerîme kirîn, heqê wî miletî heta roja îro hatî windakirin. Yanî em karin bêjin ne cavekî însanetiyê li wî miletê bindest nêrîne, cavekî fêhm nekin, cavekî nezan li wî miletî nêrin. Ê ew jî naxwazin însanê wisa azad bibe, însanê wisa bigihêta Yanî hedefa xwe ji wê gê bêtir û serok jî bêtir fikrê wî û felsefa wî bêtir aliyê însanê belengaz, însanê bindest, însanê tehde û neheqî lê heqê wî de tê kirin, serok jî bêtir girêdayî wî miletê wisa ye. Ez Dilşad im, ez Zoravayê endamê şaredariyê me. Ê bi Xwedê nihanekê ji te re bêjim mesela Abdullah Ocalan Serokê Êzîdiya û Kurda giştiya. Li hepsa Îmralê de nihanekê li wê dirê de ye nêva çar dîwara de berxwedaniyê dike lê hema CBD jî çûbû hevdîtinê û tiştekî xwe ya ji hevdîtina wî jî nîne. Bi rastî min wê nexweş in ji ber ku xeberekî ney xweş û ney nexweş yek ji her duwa jî nîne. Heger xeberek jê heba bi rastî jî gelek baş bû bes hema xeberek jî nîne. Li miqabilî vêkê jî em jî wek ciwanê Êzidî wek endamê belediya em Tirkiya şermezar dikin bi cidî bera serokê me yanî ez karim bêjim me te serokê me neyte berdan em êzidî nînine. Serokê me neyte berdan em êzidî civaka me ya êzidî nîne. Mesela ez bêjim me te serokê me çawa jî bê ji ber ma ekem tiştekî nebêjin jî ji ber 38 me ve hatîm tenê ji me re kirî bes bû. Bi rastî wî zextên hat ser Abdullah Ocalan serokê ê me giştiya serokê rêxistina me bi rastî ji ber fikrê xwe daye me em wê hewê şermezar dikin bi cidî jî ez karim bêjim me te û badî wêkê jî bi rastî nexweş e çawa bê azadxwazeka Azadiyê dixwazî. Wiha dex jî git ser bê. Bangewaziya min ji ciwanê Êzidî û her însanekî di kê dinyayê jî bê ez karim bêjim me te wek serok ne serokê ez bêjim me te hez bike ya lo civakeke ya serokê giştî ê çend hemiçka ya. Bangewaziya min her însanê rabête ser xwe heta xeberekî xweş ji serokê me ney em ne.